Îro Serok Nêçîrvan Barzanî çû London bi fermî ji aliyê Brîtanya ve hate dawetkirin ji bo ku beşdarî merasîma veşartina Elîzabeth Şaciwana yan jî Şa Jina Brîtanya bibe ku wefat kiribû. Serok Nêçîrvan Barzanî ye hûn dibînin bi fermî hate dawetkirin di merasîma Elîzabeta beşdar bûye. Îro bi fermî hate dawetkirin û îro gihîşte London. Ev jî dîmenên ji ji London ji we re tên pêşkêşkirin. Di vê merasîmê de serkirdeyên welatên cîhanê beşdar bûne. Ev koşka Peking hame. Serokên dewletan, kesayetiyên naskirî yên cîhanê tê de beşdar dibin. Serok Nêçîrvan Barzanî jî tê de beşdar e. Serokê Amerîka Joe Biden jî beşdar bû. Melikên welatan tê de beşdar in. Em dîmenan dibînin. Serokê Herêma Kurdistanê, Serok Nêçîrvan Barzanî jî di nava serkirde û serokên welatan beşdarî vê merasîmê bûye. Belê ev dîmenên ku hûn dibînin ji London ji we re tên pêşkirin. Berî niha em dem berî çend deqeyan ev dîmen girtin. Di van dîmenan de jî diyar dibe ku serkirdeyên cîhanê di merasîma Elîzabeta Duyem de beşdar dibin. Li Koşka Buckingham li Londonê ev dîmen. Îro Serok Nêçîrvan Barzanî min got Ji ber ku bi fermî hatibû dawetkirin ji aliyê hikûmeta Brîtanya ve îro gihîştibû London û beşdarî merasîma şajina Brîtanya Elîzabeta Duyem bûye. Di vê merasîmê de serkirdeyên cîhanê beşdar dibin. Berî kêliyekê Serokê Amerîka Joe Biden jî beşdar bûbû. Ev jî dîmenên Serok Nêçîrvan Barzanî ne di merasîma Elîzabeta. Dem hat xatir bixwazim, mala we ava û temaşe kir û heta bulteneke din xweşiyê de bin û.